Farûq Hecî Mistefa berpirsê rêkxistina Berçav li stûdyo mîvanê min e. Em li ser meseleya rakirina cezayên ser Sûriyê biaxivin. Kek Farûq bi xêr hatî. Piştî ku Trump li Siûdiyê got ceza namînin, êdî hêdî hêdî Ewropa jî biryar da ku cezayên ser Sûriyê rabike. Ti vê biryara Amerîka û Ewropa li ser rakirina cezayên ser Sûriyê çawa dibînî? Binê kek Dilbixwîn, ez bi xwe nêrîna min muxtelîf e teban. Berî hîn ku Beşar Esed hebû sala dawiyê ji ji umrê Beşar Esed temenê wî ê di siltê de hikûmeta Emrîkî jî tiştê hane girêdayî bû bi mesela mirovetî ên însanî rakiribû, xefif kiribû. Ev yek. Û Yekîtiya Ewropa jî tedî li wir ofîs vekirin û temwîlek çêkir nêvê wê temwîlê temwîla teafî. Û teafî jî gava yekem e yanî xastin teafî mubeker. Gava yekem e jî îadet îmar yanî avakirina ne. Ev mesela yanî ev rakirina ew ê Tê yanî tê dîtin ino cihdekî diplomasî bû, karekî diplomasî bû û ew încazekî diplomasî, ew xwe ne încazekî diplomasî. Yanî ebeden. Niha ev ji duhova heta niha. Ne bibûrne ne di encamê karê diplomasî yê hikûmeta Sûriyê. Sûriyê de. A. Û rakirina rakirin û yan jî heta texfîd ne bi xatira ye. Yanî rast e mucamilatê siyasî hene ku wextê Erdogan reîs komarê Tirkiye pirî şatir e bira uqubatê li ser xwe rake, ser dewletê xwe rake. Yanî ne bi xatira tê rakirin. Ne bi ewa tê rakirin. Çima rakirin wê Lê ev nîqaşek, ev pêşeş meh in hane nîqaşek di hindirê Emrîka cidî tê kirin. Ino em çawa karibin teamlê vê hikûmatê re bikin, biterikînin neyê. Piştî ev sîdama hane çêbûyî Îsraîl li tedî Sûriyê da û li başûrî Sûriyê û li nêzîkî Qesreyê û Tirkiyê tedexul kir, Emerîka ketekî hinek pê rehetiyak çêkir. Pê av yani tiştek av kir. Niha ev cedwelê dihova çêbûyî 28 dezgeh û nav in. Ji 28 ji eslî 2700 û fikrî min 89 in tiştekî wanî. Yanî neh ne deh ji hezarê ye ev rakirin. Ev yek. Ev ya jî girêdayê bi karî tenfîzî, bi selahiyetê tenfîzî danin. Çimkî ê esasî ew Kayser, mesen Sêzer. Ew ya qanûn e. Qanûn bi qanûnê radibe. Heta muşerreîn yanî ew ê hane ku qanûnê ava bikin wextek pê gerek e. Dîsa jî ev jî şertê şert tê de hene. Şert çi ye? Mersela îhtîrama hindik mileta, Mersela ev kesên hane ecnebî. Ji Sûriyê derxin. Sûriyê derxin û ez van tên ha bipirsê Sûriyê giştê wa wa mewqeyê hane. Hîn çekdar bibûrine mesela hîn çekdarên biyanî li Sûriyê hene? Tabî. Tabî çekdarê beyanî eslen. Di astên bilind de hene? Na na di astê bilind de in û misteşar in û nêzîkî qesr in û nêzîkî ofîsan in. Ne Sûrî ne. Û na na ne Sûrî ne. Ne Sûrî ne. Eygorî in yanî Heta belkî Pakistanî û hend jî tê de hene. Yanî ne ev eslen Heyet Tehrîr Şam dilê xwe, xûna xwe li ser we esasê enasirê ecnebî ne, ne enasirê hene ê logal ê mehellî ne. A niha diho muzahirak di dîşara li Idlibê rabû. Mana Heyet Tehrîr Şam ew hakimdarê Idlibê bû. Diho muzahira rabû û pê li sûretê yanî Reîs Ehmed Şer'î jî kir. Kek Farûq bibûrine. Yanî ev niha ev ceza hatine rakirin. Meselen te got yanî 10% jî ceza ser Sûriyê ranebûne. Ne sedî hezarî de. Hezarî de pardon. 28 in. Hezarî de. Ev yanî hikûmet di bin kontrolê de ye, di bin çavan de ye. Tabî wana ceza rakirin Amerîka û Ewropa dibêjin min hinek ceza rakirin lê hûn hî jî di bin kontrolê de ne. Yanî nefikirin ku Ceza careke din venegere. Tabî î tesrîha Wezîr Xizan el Emerîkî ye ku miraqibe kiribe û mutabaa kiribe xuya kir mêrik yanî ne aşkere kirin yanî ino ev miraqibe di bin miraqiba û heta niha jî bin miraqibê de yanî ev tektîk û tektîkat û stratejiyatê hane ku hikûmeta şer'a yanî reîs şer'a datîne Ev ya heta niha di bin miraqibê de. Yanî mesela ez niha ji te re bêjim. Tişt te nema hîdina kanibî xelkê bikinî. Bibêjî wela min yanî leşgerê Filistînê min qewitandin. Ka te ku çawa qewitandin? Çûne kur? Çend bûn? Kîja basê te qewitandin? Ya ji wan şertan e ku gereke hêzên Erê erê tabi tabi ev jî yek ev jî yek metleb bû. Sêrone ewana dibê me qewitand, te qewitandin kur, te ji kur qewitandin, te kur ji kur wanîn, te kur danin ser hev de. Yanî ev mesela heye li cem hikûmeta Sûriyê û li cem yanî wan re gotine bê elam bibêjin û mekin. Di medya de bibêjin û mekin. Yanî yekî ku ew dibêje man ha te eskerekî kê te biqewitînî. Baş. Yanî ev ya karek jê re gerek e. Ev ne ne tiştekî ew e. Baş e rakirina van cezayan kek Farûq. Meselen tu diçî Rojavayê Kurdistanê jî tu yanî tu zanî rewşa wir çawa ye. Wê çi bandora wê li ser Rojavayê Kurdistanê hebe? Ez vir de Cezayên ku niha rakirine. Ez vir de ji te şorekê bikim. Ku rakirina cezayê imtiyazek e. Ku imtiyaz e. Yanî bêmane serkeftiyek e. We Rojava serkeftî ba. Çimkî yanî Rojava mefî ye ji ji ev uqubatana gişkî, ev cezayana gişkî. Û Şîmal Xerbî jî yanî bêmane Bakur û Rojavayê Sûrî jî mefî bû ji Emrîka yanî ew dikirin. Ku imtiyazek e, ku tiştekî pirî baş e yan serkeftiyek e, ev berê Rojava ew bû. Yani manto Ama ama mesela binêre piştî wan biryarên hatine danîn hinekî ruh bi lêre ya Sûriyê. Tabii ev ya tesîr ev ya ev ya tesîrek ne zatî tesîr ne tesîr zatî fayda xwe mezin ji we uqubatana lêra Sûrî wed'î wê tehesin dike. Yani dolar dikeve sûqê teleb pir li ser dolar namînê lêra Sûrî rehet rehet afiya xwe bela dike û ev tiştana muhim in. Lê tiştekî dîn kek dil bixwîn. Yanî mayîka mayîka cezaya girêdayê ê UN ê Umma Muttehîdê. Cezayên Umma Muttehîdê li ser ranebûn. Ebeden. Aha yanî Umma heta niha nîqaş nebûye. UN UN ev ya mayîk e. Erê Neteweyên Yekbûyî heta niha biryara rakirina cezayên li ser Sûriyê nedaye. Na na tobê. Na na ranekiriye. UN heta niha cezaya xwe li ser e û heta niha şerê ku here kija dewletekê bi îzn û muwafeqe û bi ruxseta UN here û ku çi bive wa bi UN bive ye. Deqakê. Min nûçeyeke bi vî rengî dît zêde jê ne piştrast bûm bi rastî. Yanî ji dema ku Ehmedê Şera serokê Sûriyê ji Sûriyê diçe welatekî din berî ku balafira wî bifire divê UN ku Muwafeqa bide. Encûmena Asayîşa Navdewletî Muwafeqe bi îzne bide taban. Dewlet ew dewletê hane ku kê wî îstîqbal bike, talebeke radike, UN muwafeqe dike heta ew ya diçe. Taban ne di ser mistewa yanî em bibêjin Tirkiye yan Qeter çimkî ev dewletana yanî pir cara ji bo dostaniya xwe ne ev dewlet bi şekil am dewletin hene yanî li eleqetê wan dinêre, li eleqetê reîsa dinêre. Pir cara reîsê Sudanê çiyî dewlet in ew bi xwe ceza li ser heye. Yên heta li ser Beşar Esed hebû îtîraf yanî îhtiram nedikirin ev cezayana. Yanî em ne mersela me no ceza li ser Ehmed Şer'a yan ne ew û ji me re jî yanî em ketine qonaxeke dînê û em îcabî in pozîtîf in û rakirina cezaya em jî kêfxweş in û em dixwazin rabe û çimkî heta tesîra xwe li mersela yanî bi rêxistinên civaka sivîl dike, bi temwîlê dike, bi demê dike. Yanî em niha mesela li va dewletan em baş be weke rêxistineke sivîl û li gel li gel ofîsa Geir Pederson Geir Pederson e ku Îttîhad el Ewropayê çi ye niha al vê derê em nikarin yanî bi mane evekî hîsabekî xwe vekin. Çimkî uqûbe li ser hene ser cewaza Sûrî. Ev ya gelekî ji me re muhim e. Heta mesela ev e yanî rakirina ceza li ser Ev şirka hewala duwelî navê navê Western Union. Ah, Western Union. Ev ya berê 2000 tenê yên te karibû te bi cewazê Sûrî 2000 şerabata nizam fêtolî kirine hezarek. Niha yanî mumkin yanî qesnaq qesnaq fere bibe. Loma jî ez dibêm kek dil bixwîn. Ha ev mersela mersela ceza tiştekî baş e ne ne baş e lê tu umdiyê mezin tu hêviyê mezin dibê me re ser danînê. Ev yek 180 roj Mustesmirî ecnebî cezb nake. Çimkî xwedî re'smal mel'ûn e. Yanî bimane hesab dike, ribhê re hesab dike. Ba'dî 180 rojî û ev bajara li hev ket. Meselen. 280 roj. 180 roj daye wan. Ev ê Sêzer ji wan re îfa yanî tecmîd kirine 180 roj. Ev ya jî dîsa mistesmer nayne. Tayben tiştekî dîn heye di girêdayê bi mesela îadet îmar û mistesmer re ev jî xelkê me pir sergav dikin. Yanî qewanînê dewletê, qewanînê wetenî ew qewanîna û meşaklê hane li dewletê û heta kur hewkeme li ser esasî muesesata. Yanî ev ya jî eleqetê bi binûkê duwelî re ava dike. Bi mane karekî pir gerek e. Ev ceza gaveke baş e, rast e, ne ew e. û yanî pîroz bê jî li xelkê Sûriyê lê ne ew cihê umdiyê hane mezin in. Belê. Gelek spas Farûq Hecî Mistefa, Rêveberê Rêxistina Berçav, mîvanê min bûyî. Zor spas kek Farûq. Ser çav.